Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercûma Riyadussalihîn 288. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de û çend dersê ji beriya wê de jî me behsa kerametên ewliya dikiran, yanî ewliyayên Xwedê, dostên Xwedê Ku çawa Xwedê îkrama we ya bi taybetî dike, çawa tevgerîkek, muameletek xusûsî bi we re dike û îkramê bi we re dike, kerameta dike nesîbê we. Em guhabî hedîsa 1580. Ve an Cabir ibn Abdillahi radiyallahu anhuma qale, ji Cabirê kurê Abdullah hate neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Lemma hadarat Uhud lemma hadarat Uhudun de'ani ebî minel leyl, wextê ku herba Uhudê hat, yanî herba Uhudê dest pê bike, bavê me hîş êvarê hîş şêvê bang kir me, feqale ma erani illa meqtulen fi ewweli men yuqtelu min eshabin nebiyî, Got, Kurê me, ma eranî îlla meqtûlen, ew welî dibînim e, ez ê bêm kuştin. Ez ê bêm şehîdkirin, fî ewwelî men yuqtelu min eshabin nebiyî, li nav yên yekemîn de, nav yên ewil de bên şehîdkirin, ew welî fêhm dikim, welî his dikim ku ez bêm kuştin. Nik sehabiyên pêxember, nik wa sehabiyên pêxemberê Xwedê, yanî digel wa sehabiyên pêxemberê Xwedê ku ewil bên şehîdkirin. Wa înnî la etruku ba'dî e'ezze aleyye minke. Ez piştî xwe ji te ezîztir kesê nahêlim. Yanî ezîztirînê me piştî me tu wî. Xeyre nefsê Rasûlîllahî. Ji xeynî nefsa Pêxemberê Xwedê, ji xeynî canê Pêxemberê Xwedê ji te ezîztir ez şûn xwe va nahêlim. Yanî kesê me piştî Pêxemberê Xwedê li cem dilê me ezîz tu wî. Wa înne aleyye deynen feqdî. Hin deyn li ser me hene, wo ji ber min vo bide. Westewsî bi ixwa bi exewatîke xeyran, hoş xwe û birayên xwe hebe. Hoş xwe û birayên xwe hebe û ti yê mezin î û hoş we hebe û tewsiya xeyrê ez tewsiya xeyrê xîrê derheqê we de li te dikim. Feasbahna. Vêca me bî sibah bî herba Uhudê fekane ewwele qetîlin. Vêca yê ewwilê qetîl yanî ewwilê yê hatî şehîdkirin bî bavê me. We defentu me'ehu axir axera me fî qebrihî. Ez jî mecbûr bîm me yêk ew jî yêk di herdu kirin qebirkê de. Min tirba me malê me gelê şehîd bibîn, me nekorî her yekê em tir qebrê ji we re bikulî, me her du ew yekê dikirin qebirkê de. Thumma lam tatib nefsî en etrukehu ma'a axera. Piştî dilê me ranegirt, dilê me hilnegirt û ez wî bi yek di re bihêlim tirbê de, bi qebirkê de. Min va ez qebra wî Yek de cudatir, cuda çêke. Yekê de başqe jê re çêke. Festexrectuhu ba'de sitteti eşhurin. Şeş meh ser re çûbîn, min ji tirba wî derê xist, min tirba wî kûla derê xist, diqana ez dere di veşêrim. Feîza huwe keyewme weda'tuhu geyre udhunihi. Min nêrî roja ewil min çawa veşartî welî bî. Cesedê wî tibî tişt pê nehatbî. Geyre udhunihi ji xeynî guhê wî, êqên guhê wî ko Birîna koçona, yanî şîr der lî kete, guhê wî na, fecealtuhu fî qebrîn ala hidetin, me ew êxist qebrêk di da bi serê xwe, ew tenê êxist qebrêk di da. Rewahul Buxarî, Ev hedîsa Îmamê Buxarî neqil kiriye, cih daye li kitêba xwe da. Xwedê me ber şefaet û mehdera we bixî înşallah. Xwedê me ji rêya we ji rêya we nekî înşallah. Xwedê ewladê me jî Wey wa înşallah salih bike, bike xwedan keramet û xwedan îkram înşallah. Hedîsa 1509. Ve an Enes radiyallahu anhu ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, enne raculeynî min eshabin nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme dibêje di zelam ji sehabiyên pêxemberê Xwedê xereca min indin nebiyî fî leyletin muzlîmetin ji nik pêxemberê Xwedê derketin û şevik tarî, şevik tarî de. Jinik pêxemberê xwe de derketin yê biçûna mala xwe. Wa me'ehuma mithlu el-misbaheyni beyne eydihima. Vêca nik wa pêşiya wa weke du lampa di nûreh weke du lampa pêşiya wa rê da diça. Yanî du lampa di weke du nûreh weke du lampa pêşiya wa rê da diça rêya wa ronahî dikira şêva tarî da. Ji terafê Xwedê ve yanî. Felemma îftereqa, vêca wextê ku jey cuda bîn, jey bîn, herêkê rêya we bi derkê ve çû, sara me'a kullî wahidin minhuma wahidun, welî vêca herêkê lampeyîk, ew lampeya ji terafê Xwedê ve, hêke lampeyî pê re çû, heta eta ehlehu, heta çû giha mala xwe. Rawahul Buxarî, ev hedîse Buxarî neqil kire, min turuqin, bi çend terîqa, bi çend seneda, we fî ba'diha enne r-raculeyni Useyd ibn Hudayr, vêca li wir rîwayeta du derbas dikbû ku yek ji we herdu zelama Useydê kurê Hudayr bî we Ebbad ibn Bişrin radiyallahu anhuma yê dijî Ebbadê kurê Bişr bî, Xwedê ji herdukan razî be. Hedîsa 1510ê. Ev hedîsek dirêj e. Em ê dest pê bikî ka me xilas kir xilas nekir. Înşallah me hêvî ji Xwedê hem xilas bikî. Belê. Ha. Em ê dest pê bikî ka me em hate heta kûdê. Dibêje, Wa an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qale, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê re be gotiye, Be'ese Rasûlullahî eşrete rehtin eynen eynen seriyeten we emere aleyhim aleyhim Asib ibn Thabit el-Ensariye radiyallahu anhu. Dibêje, Be'ese Rasûlullah eşrete rehtin, Pêxemberê Xwedê 10 zelam rêkirin. Eynen seriyeten, weke seriyekê, weke yanî mefrezeyekî eskerî rêkirin. We emere aleyhim Asim ibn Thabit el-Ensariyî. Veca kir amirê wa, kir serokê wa, reîsê wa, kî Asimê kurê Sabitê Ensarî, radiyallahu anhu Xwedê jê razî be. Fenteleqû, çan çan, heta îza kanû bil het'etî, çan heta guhan el het'e, navê mewqi'ekê ye, matla'ekê ye, heta guhan el het'eyê. Beyne Usfan we Mekkete, neqeba Usfan û Mekke de, Zukirû li heyyin min Huzeylin, yuqalu lehum Benû Lihyan. Veca Xebera wa dan, gotin ve ve mufrezeyeke ya yanî sehabiyên Muhammed, hovalên Muhammed hatin veca xebera wa dan li li Heyy ibnî Huzeyl, min min Huzeyl. Qebîleyek ji ya Huzeyliya, eşîra Huzeyliya xeber dan qebîleyeke wa yuqalu lehum Benû Lihyan. Navê ya qebîle çi bî? Benû Lihyan. Gotin Benû Lihyan. Feneferû lehum bi qerîbin min mi'etî reculin ramîn Feneferû lehum çûn pîşiya wa. Bêje manî ew kafir bîn dijmin bî çûn pîşiya wa bi qerîbin min mi'etî reculin nêzîk sed zelama ramin sed zelamên tîravêj sed zelam ket çûn pîşiya wa tîravêj ew deh bîn ev sed bîn. Feqtasû atharahum. Vêca welî pî rêçka wa çûn, pî dewsa wa çûn. Felemma ehesse bihim Asimun we eshabuhu. Wextê ku Asim û hovalên wî bi wa hesan, lece'û îlâ mewdi'in. Wanî xwe sparast, xwe xwe spara, spartin derêk welî asê. Yanî xwe, yanî berê xwe xwe dan, pişta xwe dan derêk welî asê. Dilxweda xwe parastin bi wê dê. Feehata bihimul qewm. Wa zelama dûra wa girtin. Dûra wa sehabiya girtin. Feqalu înzîlu. Gotin ji wê dê werin xwarê. Ji dera wê dê asê werin xwarê. Fee'tu bieydîkum welekumul ehdu wel mîthaqu fee'tu bieydîkum. Destê xwe bidin me û welekumul ehdu wel mîthaqu em soz û bextê didî hewe. Em soz û bextê didî hewe. Em tib hewe nakî. Em hewe nakujî. Em tib hewe nakî. Werin teslîm bibine. En la neqtule minkum eheden. Yanî ehd û bext ser me be, em yek ji hewe nekujî. Feqale Asib ibnu Thabit, veja Asimê kurê Sabit got, Eyyuhel qewmu, ey hovalên me, ey hovolno, emma ena, heçke ez im, fela enzilu ala zimmetî kafirin. Ez ewlehiya me bi ştexaliya kofrik, kofirkê nayê, kofira nayê û ez teslîm nabim. Ez ji vê dê nayêm xwarê. Allahumma axbir anna nebiyeke, got, Ya Rabbî tu xebera me bibe bigihîne, tu xebera me bigihîne pêxemberê xwe, bigihîşte vê xebera me bigihîne guhê wê nebiyê xwe, pêxemberê xwe. Feramewhum binneblî feqetelû Asimen. Welî bi tîr tîr avêtin û avêtin wa heta Asim şehîd kirin, Asim kuştin. Ve nezele îleyhim selasetu neferin alel ehdi wel mîsaq, sisêş wa hatin teslîm bî ji ser ehd û mîsaqa wa. Çimku ehd mîsaq dabîn wa ku bî Hûn teslîm bin ha em tib hewa nokî ehd şewera bext şewera Minhum Xubeyb we Zeyd ibnu Defîne we raculun axeru Ew her sê zelam kî bîn? Xubeyb bî û Zeydê kurê Desîne bî û zelamêk dijî bî. Felemma îstemkenû minhum etlaqû ewtara qissîhim Wextê ku Dest xwe êxistin tam zaft kirin ew her sê, etlaq û ewtara qissîhim yanî çi kirin benkê tayê kevanê wa kevanê wa qus qetandin diqana tîr û kevan netavêjine etlaq û ewtara qissîhim ferabetu ferabetuhum bîha û bi wa benko wa girê dan benkên tîrê wa Nexê kevanê we, benkê kevanê we vekirin û ew bi we benko girê dan û zaf kirin, girê dan. Qala raculu thalithu veca ew ew zelamê sisê tinî ne, te me got Xubeyb bî, zêde kurê destî nebî û zelamêk dijî bî. Veca wî got, Haza ewwelul ghedrî, eve xayîniya ewwel. Ve xayîn ewwil eva cara ewwil xayîneta me ra kirin, ser soza xwe nesekîn eva em girêdayî. Wellahî la eshebukum înne lî bihaulâî usweten. Wellahî la eshebukum, wellahî ev xewaro nayê me, înne lî bihaulâî usweten yurîdul qetla. Yanî eva mînak huzûran pêşiya me de ye. Yanî mana wê çi bî? Yanî ew ên hatî kuştin, yanî ev ev jî mînak in, demekî ewlehî ewlehî vora nîne. Fecerrûhû we alecûhû feeba en yeshebehum. Ew xirxirandin û xirikandin dixana bibine feeba en yesbeh en yeshebehum. Got ev hewara nayê me. Got ev qet hewara nayê me. Feqetelûhû. Ew jî kuştin wê dê. Wenteleqû bi Xubeybin we Zeyd ibn Defîne. Xubeyb û Zeydê kurê Desîne bi xwe re birin çûn heta ba'ûhuma bi Mekkete ba'de weq'etî Bedrên heta ew piştî herbo Bedrê manê me herbo Bedrê de gelê ji kofra hatibî kuştin ji Qureyşa muşrîkên Qureyşa hatibî kuştin hatibîn kuştin ew firohtin xwe wa wayên hatî kuştin firohtin wa gotin va eve ji berî miriyên hewa va hûn jî va bikujin. Heta ba'ûhuma ew firohtin bi Mekketel Mekkehê ba'de weq'etî Bedrin piştî herba Bedrê. Febta'a Benul Haris ibnî Amir ibnî Newfel ibnî Ebdilmenaf Xubeyben. Benul Harisê kurê Amirê kurê Newfelê kurê Ebdilmenaf Xubeyb kirî. Xubeyb kirî dixane bikujin ji berî yên xwe va. Ew ê li ku Bedrê Bedrê de hatin kuştin. Ve kane Xubeybun huwe qetele el Harise yewme Bedrin. Xubeyb bavê wa Haris herbo Bedrê de bavê wa Haris kuştibî Xubeyb. Felebise Xubeybun indehum esîran Xubeyb mal cem wa welî hêsîr, êxsîr mal cem wa heta ecme'u ala qetlihî. Nîhayet qerara kuştina wî dan ku em ê bikujîn. Feste'are min ba'di benatil Harithi Musa yestehiddu biha fe'arethu. Vêca em bêjin ustura, ustura weko mû pê riha xwe kurtke filan, ser û rihê xwe kurtke, usturakê kîrkik tîş ji keçkê ya Haris, keçê ya Haris xwest û yestehiddu biha deqena xwe pê tiraş bike, xwe pê paqij bike, fe'arethu. Vêca wê keçkê jî çû ew usturayîk onî dayê. Federace buneyyun leha ve hiye gafiletun hatta atahu. Federace meca malime cihê wî bilind bî ko em bijî ser balqonkê ko ser berbankê ye. Veca zarokî ya wê keçikê wê jinkê dob der hîn calil çû cem Xubeyb. Xubeyb hêsîr e li wê de ye. Û Ew ustura jî destê wî de, kêrîk destê wî de. Wê jî wehye xafîletun heta etohu. Vêje wê jinkê hoş zaroka xwe nemayî welî welî çû xwe kand Xubeyb wî zarokê. Ma kuntu li ef vêca. Fewecedtuhu muclisehu ala fexîzihi wel Mûsa biyedihi. Min dî Xubeyb ew danî ser rûn rane xwe, ser çûkê xwe, ew kîrik destê Xubeyb da, destê wî da. Fefezi'et fez'eten erefeha Xubeybun. Vêca jine tirsiha. Got wela ew jê zorûk me bikuje. Malê me me hêke me hêsîr e, em ê wî bikuje, ew jî niho firset ket desta de wê zarokê me bikuje. Fefezi'et fez'eten, tirsaha, erefeha Xubeybûn, Xubeyb zanî tirsa jin e. Feqale, Etexşeyne en eqtulehu, ne ku tu tirsî ku ez ê vî zarokê bikujime, tu wen dijî, tu bijî ê tu tirsî tu bijî vê zarokê bikuje. Ma kuntu li ef'ele zalike qet'iyen ez tiştê hûlî nakim. Qalet, Vêca ew keç ew jin dibêje, Wall piştî manî me jin piştî hingê misilman bûye her weye. Qalet, Wallahî ma raeytu esîren xeyren min Xubeyb, wallahî min ti hêsîr ji Xubeyb xêrtir min nedîtine li emrê xwe de. Fewallahî leqed wecedtuhu yewmen ye'kulu qitfen min inebin fi yedihî, me ew rojkê dît Uşîkek, uşîkekî tirê, tirî li destê wî de bî, dixwara we ennehu lemûtheqûn bilhedîdî û hemî yanî lingê wî, destê wî hemî kelepçekirî bîn, welî bi zincîrkirî bî, ji bo çi? We ma bi Mekkete mîn semeretin. Vêca Mekkehê de fîkî tine Tibî fîkî tine ûşûkê tirê li destê wî de tirê dixwaro rojekê min dît. We kânet teqûlû we wê jinkê hûlî digota, Înnehu le rizqûn rezeqehu'llahu Xubeyben Ew rizq bî Xwedê wekê Xwedê kiribî nasîbê Xubeyb. Yanî ev keramete ewliyayên Xwedê ne. Merheba Xubeyb Ewliyayê Xwedê bî. Yanî sehabiyê Pêxemberê Xwedê bî, Xwedê rizqê wî rêd kira hingê. Felemma xerecû bihî minel heram liyeqtulûhû fil hillî Wextê ku ew derê xistin birin xoricê Mekkehê, ji re dibêjin hil, yanî herem heye hil heye. Herem ew mewqi'ê Mekkehê yanî anî ve kuştin miştin tîda nayê kirin. Kofro jî hoş wî qasê hebî. Ew birin ji wê hudûdê.